Belê temaşevanên hêja bêhtir rawestandin li ser vê babetê li Stûdya Arkê me mêvandariya berêz Berhem Saleh Omer kurê Saleh Cemîl Omer endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye berêz tu bi xêr hatî Stûdya Arkê. Mixabin li ser wî hukmê ku li ser bavê te hatiye birîn berêz Saleh Cemîl Omer ku bi salekê hatiye dadgehkirin. Lê pirsa min ew e ji ber çi bavê te bi salekê hate dadgehkirin, gunehî wî çi bû, bi çi gunehî? Destpêkê ez spasiya we dikim. Gunehî tev ew bû ke xebatkar bû. Belê. Li ser rêbaza Barzanî nemir bû. Bi dijî siyaseta PYD'ê dirawesta. Her ev guneha yanî siyaset projeyê PYD'ê her dijî van tişta ye û ew jî yanî ew ji mêj de li ser vî xebata hene vî karê hene ya. Mixabin yanî çi Rewşa rewşa bavê te di zindanê de rewşa ya tenduristî çawa ye li gorî zanyariyên ku li ber destê we ne ji malbata we ji Rojavayê Kurdistanê digihê we. Rewşa bavê te di zindanê de çi ye? Bi rastî gor ke birakî me biçûk e diçe her fetre fetre diçe cem wî. Belê. Rewşa tenduristî berê xirab bû birakî bes niha elhemdulillah baş e û rastî bêhtir ew behsa rewşa xwe nake yanî çiqan behs dikin ew behs nake yanî xema wî hemû ew ragihandina siyaseta çi ji derve heye çi nîne. Rewşa wî ne xirab e elhemdulillah baş e. Belê. Belê piştî ku salek zindan li bavê te hate birîn ku ê salekê di zindanên PYD'ê de bimîne baş e beriya wê we nizanîbû ku Mehkema bavê we nêzîk e, we muhamî, parêzer ji bo bavê xwe negirt? Na, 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 me muhamî Ji ber çi hûn parêzeran ji bo. Ji ber ku yanî kes ne ne şer'î ne, ne ew ne sulta wa yanî kes ne ne şer'î tê muhamî ji ber xatirê çi bigire. Û girtina wî jî ne yanî girtineke em ho pê ser bilind e. Ji ber xatirê girtina wî girtineke siyasî ye li ser rêbazekê ye yanî ne ne salek ne du. Ez ev 48 salî ye li ser vê rêbaza hene ye. Belê. Na. Helbet gelek caran jî rastî astengiyan hatiye, rastî girtinê hatiye. Baş e wekû malbata berêz Salih Cemîl Omer nameya we ji bo PYD'ê çi ye ku niha salek zindan li bavê te biriye û her wiha gelek girtiyên din jî di zindanên wê de hene? Ê bi Xwedê mixabin yanî kesekî ku 48 sal xebat kiribe li ser rêbazekî bê îro zarok nê 18 17 salî 18 salî werin wî kelepçe bikin bibin ji ber xebateke pîroz karekî pîroz yanî projeka kurdayetî mixabin yanî ew kes ez nizanim çawa xwe li ser vê projeyê dibînim proja kurdî ne bi daxewa. Baş e, kiryarên bi vî rengî yên PYD'ê çi bandorê, çi tesîrê li malbatê girtiyan dike hûn wekû malbata girtiyê berêz Salih Cemîl Omer? Di nêrîna min de wa bihêztir dike. Ji ber ev karê ku dike ba xweş bizanibin yanî em ê bihêztir bin li ser karê xwe, li ser berdewama vî karê hinê bin. Belê. Baş e, daxwaza we wekû malbatê girtiyan ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye çi ye ku berêz Salih Cemîl jî serkirdeyekî wê partiyê ye? Bi xwedê em gelek spasiya we dikin destpêkê bêtexsîr bûn. Yanî hêviyeke me heye ke ew kare berdewam nebe. Derkevin xwepêşandana karekî bikin. Yanî ji ber xatirek yekî ku 48 sal xebat kiribe îro di destê hineka de ku xwe dibînin projeya kurdî Yekî 16 17 salî were destê wî bigire wê çi be yanî? Belê. Ez hêvî dikim ez hêvî dikim spas. Belê gelekî spas ji bo amadebûna te li Stûdya Arkê berêz Berhem Saleh Omer. Spas. Zor spas.